Ji bernameya mîvan û mijara Dengê Amerîka li Washingtona paytext silav û rêz. Ez Salih Demîcer îro li gel mîvanên xwe newêneratiya Kurdên Sûriyê di Komîta Destûrî de gotûbêj dikim. Neteweyên Yekgirtî damezrandina Komîta Destûrî ya Sûrî ragihand lê gelek têbînî û gazin li dor nav û aliyên beşdar di komîtê de hene. Kurdên Sûriyê ku hin ji wan di vê komîtê de beşdar in çi ji aliyê Encûmena Niştimanî ya Kurdî ve û çi jî ji aliyê niwênerên civaka sivîl ve gazinan dikin ku niwêneratiya wan gelek bi wê rengê pêwîst nebûye di vê komîtehan de. Rêveberiya Xweser a ku gelek partiyan di bin sîwana xwe de vedihewîne û her wiha herêmeke berfireh li Bakur û Rojhilatê Sûriyê kontrol dike, ji endamtiya vê komîtê hatiye dûrxistin. Gelo nebûna niwênerên Rêveberiya Xweser di vê komîtê de çi bandorê dide ser karê wê? Çi bûn bend û rêgirên tevlêbûna Rêveberiya Xweser bo vê komîtê? Niha ji bo şîrovekirina vê mijarê bi me re Sîhanok Dîbo endamê Meclîsa Serokatiya Mesedê ji bajarê Qamişlo bi me re ye. Dem baş kekê Sîhanok, hûn çawa vê komîta destûrî dinirxînin û temaşe dikin? Dem baş ji we re jî. Rastî em karin bibêjin ê ku navê wê komîta destûrî ye. Em karin bibêjin komîtekî ne rewa ye û ne sûrî ye jî hetanî. Yanî nûnerên rasteqîne ê îrada gelê Sûriyeyê di vê lêjinê de tune ye rastî. Em karin bibêjin heger û bibêjin nexwe ev kî ne, em bibêjin ev alavê berdewamkirina aloziya Sûriyeyê. Alavên berdewamkirina aloziya Sûriyeyê ji ber ku formêla Çareseriya pirsgirêka Sûriyeyê di aliyê wê hene. Alîkî wê esasî pêwîstiya guhertina demokratîk di Sûriyeyê de, a dinê jî tunekirina terorê û ji bona îstiqrarbûna temamê Sûriyeyê û Rojhilata Navîn. Ji bona wisanê gerek e Tim û tim pirsa me ev bê, gelo bi vî şêwazî pirsgirêka Sûriyeyê, pirsgirêka demokrasiyê Sûriyeyê de, pirsgirêka kurdî li Sûriyeyê de bi vî şêwazî hel dibe? Em bawer dikin vî şêwazî de bêhtir alozî gur dibe û bêhtir di pêvajoyekî de bû dikeve pêvajoyekî dî de xeterî bêhtir çêdibe. Dîsa jî dubare bikin ê go ejindê û berjewendiyên dewletên destwerdana wa di Sûriyeyê de heye, îro em karin bibêjin piraniya wê ew temsîla vê berjewendiya dikin, ne temsîla berjewendiya gelên Sûriyê di milê nîştimanî de yan jî di milê pirsgirêkên çareseriyê pirsgirêkên demokrasiyê û kurdî de hel dibe. Ji bona wisanê jî hinga her kesî fêm kiriye, hinga Rêveberiya Xweser, Meclisa Sûriya Demokratîk bê dûrî yan jî hatiye dûrxistin ji vê komîtê, rastî em dizanin ku ev aloziyê berê wê li berdewam berdewamkirina demekî dirêj e û ne mumkin e ku çareserî di wextekî nîzîk de çêbibe. Baş e kekê Sîhanok yanî te tiştekî balkêş got yanî tu dibêjî ev komît ne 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 Sûrî ne ne komîteke Sûrî ye ji ber ku ew ez dizanim ku navên tê de bi kêmanî hemî Sûrî ne yanî bes ez vê bidim beramber daxwaza rêveberiya xweser e ku dibêje divê em jî beşek bin di vê komîta han de. Çawa komîteke ne Sûrî hûn dixwazin wekû rêveberî beşdar bin tê de? Bi ji mafê me ye wekî Sûrî ku em ciyê xwe di operasyona ya diyalogê Sûrî de ciyê xwe bigirin. Ev mafekî me yê esasî ye ji ber ku. Formêla çareseriya pirsgirêka Sûriyeyê di Rojavayê Kurdistanê, di Bakurê Sûriyeyê, temamî Rojhilatê Feratê de li cem me derketiye. Yanî em vêga dibêjin ne ji payebûnekî ye û ne ji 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 qurebûnekî ye. Em vê nabêjin. Bil'ekis temamen ê herî îstîla û û serbilindî li ser wa hatiye û marjînalkirin çêbûye li derheqê wa de gelê Kurd in û gelê ê Sûrî ê di temametî em bibêjin di Rojhilatî Feratê de. Ereb bin, Suryan bin, Kurd bin hemû ji vî rengî de. Hinga em dibêjin Ne lijnekî Sûrî ye, ji ber ku ne îradekî Sûrî temsîl dike, ne ji emeliyekî tefawudî derketiye. Em nabêjin ino cinsiya we yan jî kumlikê we ne Sûrî ne, em bi hîç behsa nasnamê nakin. Em dibêjin îrada gelê Sûriyeyê ev nûnertiya wê nakin. Em nikarin bibêjin lijnekî destûrî ye. Ev yek a di duwa jî Di guftûgoyê de hinga çêdibe navbera hêzên aktîv li ser erda Sûriyeyê de ew wî çaxî hin perensîbên giştî derdikevin. Ew perensîbên giştî navê wa perensîbê li ser destûrî ne ya jî ew perensîb destûra Sûriye gorî wê xwe rêzayîn dike yanî bi vî rengê halêkê gelo em li pêşiya Destûra 2012 hene, em ê nû bikin, em ê yeka nû binivîsênin, em ê nizanim çawa bikin. Ev wî çaxî de daxuyaniya Rêveberiya Xweser cihê xwe bigire di masa diyalogê de ev e, ev e qesda wê esasî bi vî rengî ye û ji bona wê jî ev teferuatên dî çêdibin, yek ji wan lijna destûrî bi vî rengî cihê xwe gerek Baş e kekê Sîhanok yanî eger hûn beşdar bin wekû rêveberiya xweser wê demê hûn ê çi karibin guhertinê ser erdê çêkin û tenê em bibêjin rexneyên we di derbarê vê komîtê de ji ber ku hûn beşdar nebûne lê heta ku hûn beşdar bin jî divê tiştek tê de bê guhertin. Şêwazê şêwazê vê vê operasyonê şêwazekî şaş e. Yanî em karin bibêjin wekî ji talîbe dest pê kiriye. Gerek e ev ya talîbê. Yanî lijna destûrî ji xênî ku piraniya wê piraniya wê ne profesyonel in. Tê têke eleqatên we û têkiliyên we û di meseleyê destûrê û teşrî'ê de tune ye bi rastî. Her kes jî dizane ku xelfiyatê wa çi ne. Tevlî vê jî em karin dîsa jî dubare bikin mesela tunekirina dagirkeriyê. Çilo em ê behsa destûrekî bikin ku 10% ji xaka Sûriyeyê hatiye dagirkirin ji ji Tirkiyeyê mesela yan jî ji grûpên çekdar ê pê ve girêdayî bê, DAIŞ bê, Nusra bê, Hurras-Dîn bê, Tirkumistanî bê, ev evqas navê vê guhayîne an Dir'el Furat bê. Çilo meselen Efrîn hatiye dagirkirin û ku em bibêjin lijnekî destûrî çêbibê. Ev tevlîheviyekî, ev ti encam xwe re dernaxê. Em got em vê dest pê dikin. A di dû mesela me ne û navê me di vê lijnê de hebe. Em dibêjin ev emeliya tefawudê bi vî rengî ti encam bi xwe re dernaxê. Tê bîra her kesî jî neh rûniştinên Cinêvê çêbûn, neh rûniştinê Cinêvê çêbûn û hetanî jî biryarekî navnetewî hebû. Ji ji destpêkê de daxuyaniya Cinêvê 2012 hetanî biryara navnetewî di do di do 54 2000 û sala 2015 û gelek cara di bin navê muaredeyê û rejîma desthilatdar bi hevdu re dirûniştin dîsa jî encam dernedikir. Misogeriya ku civîna bê di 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 sî heyva pêşiya me de ew misogeriya serkeftina wê ê çi bê? Ewa wê tune ye bi rastî. Em karin bibêjin bi vî şêwazî ev serkeftinekî diplomasî ji rejîma ya Be'es re ya ji 2011 heta niha serkeftinekî bi vî rengî digerê û îro ev ê nûnerê ê ku navê xwe dikin muxalefeta Sûriya yan muarada Sûrî ew îro ev teslîmî wê kirin bi rastî û a dinê jî wekî Kurd Kurd gereke di vê lijnê de xwe temsîl nekin yanî bere nebêjin gazinekî bikin yan jî hîviyekî bikin temsîla me kêm e yan jî ewa me kêm e gerek ji wilo zêdetir bê û û emeliyen dixwazin dikevine cihê rewabûna vê lijne henêkê ev lijne ne rewa ye gereke her kurdekî xwedî mesûliyet. Ciyê xwe bibîne û di dilê xwe de dibîne ku dixwaze çareseriya pirsgirêka Sûrî bê, demokrasî Sûrî bê ya Kurdî taybet gereka nebibe şahidê zûr, şahidê ê Baş e kekê Sîhano yanî ez bibûre ez te bibirim yanî ev lijneya yan jî komîta destûrî ya ku tu dibêjî ne rewa ye û tenê ewkê rewabûnekê didê rejîma Esed îro Neteweyên Yekgirtî pîroz kiriye yanî ne aliyekî tenê kiriye. Rast e welatên gerentor dest pê kirine Tirkiye, Îran û Rûsyayê lê dawiyê Neteweyên Yekgirtî pênce nav pêşniyar kirine Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî Antonio Guterres pîroz kir ev damezrandina vê komîtê yanî nizanim hûn Dibê dibê awayek hebe ji bo we ku hûn yanî bibêjin beşdarbûnekê bixwazin li cihê ku hûn wê tawanbar bikin bi bi ebêjin nesûrîbûnê yan jî nerewabûnê çimkî li ser asteke mezin tê tê pîrozkirin. Hûn çi dibêjin di vê derbarê de? Careke dî jî hetanî ev pîrozkirina henê û di wî wextê ku civîna 74 ya Cum'iya Umûmî ya Netewên Yekbûyî de çêbû, me roj hevdu wê qut nekê bi rastî. Ev jî yek e. Aloziyê di navbera welatên an jî dewletên ê destwerdana Sûrî dikin, hewqasî nakokî di navbera wê de heye. Dîsa jî em vê lijnê ew nekin, em jê qut nekin bi rastî demê Damezrandina vê lijnê ji va bûyerê ku di herêma Rojhilata Navîn de û di cîhanê de çêdibe, mirov ji hevdu qut neke bi rastî ev ê gelekî ê pir baş be. Ev yek a di dua jî gelek hûn jî dizanin û her kes jî dizane gelek biryarên Meclisa Ewlekariyê û Dewletên Yekbûyî Dê wê qebûl kiriye û damezrandiye û dibêje ew esas e lê maye wekî li ser li ser kaxezê tenê maye. Yanî îde pê pêk nayê. Yanî ne em bibêjin gelek aloziyên Di Asya de, di Ewropa de, di Rojhilata Navîn de gelek biryarên derketine, gelek têbînî derketine, gelek qebûlkirin derketiye û bi dehê cara Serokê Netewên Yekbûyî derketiye û dibêje ev biryar ji bona filan çareseriyê, ev biryar ji bona filan pirsgirêkê û ev biryar ji bona filan aloziyê welakin li ser wê erdê û bi rengekî fiîlî emelî Tê nîzîkbûnê wê derneketine. Careke dî em dubare dikin, beyana Cinêv ya 2012 ew jî beyanekî navnetewî bû. Biryarên derketîn derheqê Sûrî de ew jî biryarên navnetewî bû û Meclisa Ewlekariyê bi rengekî erênî lê meyzan û piştgiriya wê dikir. Lê şensê wê ji ji praktîkbûna ya çareseriyê de bawer dikin her kes zanê ku ew ewa xwe neda. Sûrî, Sûrî û temamê Rojhilata Navîn şêwazekî wê yê çareseriyê heye. Dewletnetew ê merkezî ê navendî îro şensê wê ji bona berdewamkirinê nîne bi rastî. Belê. Şêwazekî Baş e ev siyasî xal ev xal zelal bû Kek Sehanî wek nayê em dizanin yanî heqê rêveberiya xweser e wekû rêveberiyeke ku navçene berfireh li Bakur û Rojhilatê Sûriyê kontrol dike Ku niwêneratiya wê bibe li ser her astên navnetewî û di nav de jî di vê komîta destûrî de jî pêwîst bû ewana beşdar bana. Lê diyarebendin hene. Diyarebendin hene ku welatên mezin jî nikarin wa bendan ji ji ser riya we rakin. Ew bendana çi ne? Girêdayî ne bi opozisyona Sûriyê bi xwe ve ku nahêlin yan jî bi welatên herêmî ve wekû Tirkiyê wekû nimûne? Tim û tim ji 2014 ve 2015 ve tê guhê me dibêjê Tirkiye vîtokî li ser Rêveberiya Xweser, Tirkiye vîtokî li ser Meclisa Sûriya Demokratîk didênê. Bi rastî jî em lê guhdar dikin yanî bes em ne mecbûr in pêk bînin yanî em vê qebûl bikin. Ji ber ku siyaseta navnetewî, siyaseta cîhanê ne Tirkiye dimeşêne bi rastî. Lê ev jî em dîsa jî bêjin ev destpêk e, destpêkên alozî, gur, gurbûna aloziyê di Rojhilata Navîn hetanî guhertinekî mezin çêbibe. Ev bi navê ji înga em daxuyanîkî derdixin, helwestekî tund didin, rexne dikin. Ew îro ji heqê me ye wekî Meclisa Sûriya Demokratîk di serê masa diyalogê de em ciyê xwe bigirin. Ji heqê Xweseriya Demokratîk. Di her lijnê de ciyê xwe bigire ji ber ku îro nêzî 35,000 şehîd û birîndar û musab û muewwiq heta niha danîne. Yanî ev îro em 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 berevaniya famêla navnetewî giştî dikin ji xeteriya DAIŞ'ê. Îro ev e bersiva wa ji hêzê herî aktîv û her yek dibêje ev gelekî şernas e, ev gelekî pir yanî berxwedêr e û ewekî wî pir mezin çêbûye ji bona famêla navnetewî hemû gelên Rojhilata Navîn diparêzê ne tenê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê yan jî gelên Ereb û Suryan di Bakurê Sûriyeyê û Rojhilatê wê de. Ev bi vî rengê anêkî ev muqarebe, ev tercûme, ev tercûmekî pir şaş e bi rastî, bes dîsa jî em bibêjin nuqtekî pir muhim heye, gelek cara biryarên navnetewî bê vîto ji Meclisa Ewlekariyê derdikeve û erînî serê çêdibe lê şensê wê ji serkeftinê tune ye bi rastî, Perwa jî wê tê meşandin. Gelek mîsal hene di Rojhilata Navîn de, di di Ewropa de, di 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 ev pirsgirêkê aloziyê heyî de hemû jî vî rengî de ew dibe. Ya esasî em îtîmada me, em rewabûna xwe ji gelê xwe di di dibînin bi rastî. Ev diyar e keke Sîhanok, yanî rewabûna ji xelkê we diparêze lê li ser asta beşdarbûna we li ser asta navnetewî û di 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 kombûnê navnetewî de Yanî welatekî we yî mezinê cîhanê heye ku hevalbendê we ye ew jî Amerîka ye. Yanî hûn ji Amerîka re van van xemên xwe derdibirin. Hûn dibêjin çima ev yek dibe ye? Çima ew awakî rasterast piştgiriya we nake û nahêle hûn li ser asta siyasî jî beşdar bin wekû ku hevalbendiya we ya leşkerî dike? Xuya dike wextê çareseriyê hîne nehatiye. Belê. Belê baş e ez te spas dikim kekê Sîhanok ji bo şîrovekirinên te di vê ewê de dema me bi te re digihê dawiyê spas tu bi me re bûyî. Wekû we guhdarî kir Sîhanok dîbo dibêje ku ev komît ne komîteke Sûrî ye yanî bi wê wateya ku welatên derdorê welatên mezinên cîhanê ew biryar di vê derbarê de didin lê herhal em dizanin ku di nava Kurdên Sûriyê de Beşek heye ku beşdar dibin wekû Encûmena Niştimanî ya Kurdî, ENKS, wekû hin niwênerên civaka sivîl ku bi navê sivîlan beşdar dibin. Em ê ji bo şîrovekirina bêhtir di vê derbarê de biçin Elmanya û ji wê derê Hewas Xelîl niwênerê ENKS'ê di hevpeymaniya opozisyona Sûrî de bi me re ye. Kekê Hewas tu Dibêjî yanî tu jî navê te herhal berê yek ji wan navan bû ku di vê komîtê de beşdar bê yanî wekû endamtiya vê komîtê bikê lê piştre diyar e navê te jê hatiye ew kirin kesekî din ketiye şûna te. Herhal ez ji vê pirsa kesayetî re dest pê bikim çima tu nema êdî endamê vê komîtê yî? Dem baş Kek Salih. Bêguman yanî desteya danûstandinê ji berî sal û nîvekî navê xwe diyar kirin wexta dema ewil de kar û xebat hatin kirin ser mesela pêkanîna komîta distûrî û ev zêdeyî sal û nîveke yanî rejîm vê komîtê tadîl dike. Bi wî demî de desteya danûstandinê Ji her laşek ê li hundirê desteyê de desteya ji heft laşa pêk tê. Ji her laşek hundirê desteyê de xwest nûnerên xwe li hundirê Komîta Distûrî de destnîşan bike. Her wiha Encûmanê Niştîmanî Kurdî wek beşek li hundirê desteya danûstandinê de li du aliya alîk wek Encûmanê Niştîmanî Kurdî alîk wek Hebûna wê li hundirê opozîsyona Sûrî de, Hevpeymana Niştîmanî a Sûrî a Şoreşê, Îtîlafê de, li her du aliya du nûnerê Encûmana Niştîmanî Kurdî hebûn. Ez jî yek ji wa kesê wekî dibêjê hat destnîşankirin ji aliyê Encûmana Niştîmanî Kurdî de û civatek Komîta Distûrî ji berî sal û nîvê heta niha kar dibe li ser mesela Komîta Distûrî sînaryohatê Distûra Sûrî a pêşerojê serwerê sekinandin. Ji berî her tiştî de li baweriyê me de tu nikarê distûrekî binivîsê wextê lihevkirinek siyasî nebe. Hek lihevkirina siyasî li ser hinek xal çênebin siyasî nekarin bikarin bigên hevpeymanekî bi hev re Bêguman tu nikarê distûrekî danê. Piştî gihandina hevpeymanekî bi hev re li ser astê siyasî, du wêre li hinek xalên sereke, ew xal dibin bingehîn xelkek yasayî tê mesela distûrê pêk tênê. Lê dema taliyê de wek hûn dizanin yanî li em bêjin. Destwerdana navdewletî li hundirê pêkanîna vê komîtê de nebû, hebû, diyar bû, diyar bû ji her kesekî re. Ji ber wê yekê ev nav dihatin sekinandin, yanî ê bêhtir ê beşê siya ê girêdayî nûnerên civaka sivîl ve, lê ew beş mixabin ne bi rastî me tim û tim tekezî ser dikir ew ew beş beşek bê alî bê, Bi rastî nûneretiya civaka sivîl û kêmnetewa li hundirê Sûrî û kêmnetew û ola li hundirê Sûrî de bike, ji ber bikarê ciyê xwe bibîne li mesela çareserkirina siyasî re. Distûr meselek gelkî giring e, gelkî muhim e, ji ber ew bingeheke lihevkirina siyasî li wê de miletê Sûrî dikarê li hev bike. Baş e keke keke Hewas yanî ez berî te bi Siyanok Dîbo re axivîm ew dibêje ew eweke paş û pêş heye her hal te jî anî ziman ev yek yanî çima ew desteya wek dibê bi hukimraniya veguhêz wek dibê merhelet heyet hukm el întîqalî wek bi erebî dibêjin yanî çima ewa berê nehat damezrandin piştra destûr nehat nivîsandin yanî çima ev paş û pêşa bûna han çima çêbû bi nerîna te? Niha biryara 22 54 daxuyaniya Cinêv yek ya 2012 nêzîkbûna dîmistora wek ji berî Geir Pederson mesela çareserkirinê re çar silel hatin danîn. Wa çar silela yek ji wa jî mesela sila distûrê. Ême em ti cara nabînin mesela distûrê wê me bigihîne çareserkirina siyasî a dawiyê qasî Bikarê rehetîkî çêkê û bawerîkê ava bikê her hek ser bingehek rast werê danîn û ew bûya ez bêjim mebade yanî bingehînê distûr ser werê danîn ew li distûrê dinyê hemiyê de tu bigerê hinek mebadeyê sabit hene em em tiştek li ser distûrê re nîne lê hinek xal hene li ser distûrê de tê danîn û ser bingeha wa li pêşiya distûrê de distûr hêdî hêdî li warê xwe yê yasayî de tê naskirin û firehî wekî Baş e kekê Hewas nizam ez ji bo ez ez vê xalê nekî şîro bêhtir ronî bibê ji bo temaşevanan yanî mebesta te ku ev distûrê bê nivîsandin wê ne distûrê dawiyê bê yanî wê hîn hin guhertin di distûr de çêbin piştî ku lihevkirina temamî bibe û her tişt aram bibe û rewşa Sûriyê çêbibe tu dibêjî wê distûr hin guhertinên din çêbin yan renge ku distûrekî dî bê nivîsandin? Ji xwe li dinyê de tiştek nîne em bêjin wela tiştek qalib e û çênabê guhortin tê de çêbê. Lê ew xalên mebad a, mebesta min jê, mebadên sereke ya li hevkirina siyasî ser çêbê, gerek e ew mebadên sabit bin, guhortin tê de çênebin. Tiştê girêdayî bi mafê mafê mirova ve, tiştê girêdayî bi mafê netewa ve, tiştê girêdayî bi mafê ola ve, cudabûna nabêna dewletê û diyanetê de, yanî bêaliya bêaliya dewletê, mesela cudabûna nabêna her sê desthilatên sereke de, silta desthilata rêvebirî, desthilata qedaî, desthilata teşrîî, Ev wek cudabûna nabêna wa de, mesela Mehkema Distûrî a Ilya, gelek tişt hene ê baweriyê me de wek mebade werê danîn rengê Sûriya û rengê hukm li hundirê Sûriya de û rengê rêvebiriya rejîmê gelek tişt hene gereke bingeh bê li hevkirina siyasî de ew guhortin tê de heta dawiyê çênebê. Bibûre ez te dibirim yanî di vir de heta di ser asta bingehan de jî yanî hemî aliyên Sûrî ne beşdar in di vê komîta hanê de. Em zanin rêveberiya xweser ku rûbereke berfireh navçeyên berfireh li Bakur û Rojhilatê Sûriyê kontrol dike ew ne beşdar e û li dijî anha Sîhanok dibêje ew li dijî vê komîtê ne û ew yanî wê wekû Sûrî nadin zanîn. Li beramber wê opozisyona Sûrî bi xwe jî Du beş bûye, yanî ne ku hemî opozîsyon beşdar e. Hinek aliyên opozîsyonê belkî ji ji rêveberiya xwe ser tundtir in di derbarê vê kombûnê de û hinek ji wan dibêjin ev kom ev ên ku diçin her xayîn in û her evana dixwazin ecendeya rejîmê pêk bînin. Ê baş e çawa wê komîtek wiha bi bingehên ser esasî deyne ku hin alî ne beşdar in tê de? Kek Salih, baweriyê min de ji xwe mesela pêkanîna distûrê lihevkirinek bêhtir civakî ye. Ev ev distûr ji xwe ez ez dibêjim ji mafê her kesek Sûrî ye. Nûnerên hin beşê siyasî ê Sûrî li hundirê Sûriya de mafê wa ye ciyê xwe tê de bibînin û bikarin şirîk bin li pêşeroja Sûriyê de. Heke em nekarin xelkê bêxin şirîk pêşeroja Sûriyê de, baweriyê min de wê pêşeroja Sûriyê wê tim wê nexweşîk tê de hebe wê berdewam bê. Ew bê guman wek meselek yasayî. Lê baweriyê min de qonaxek wê werê xelkên dî Timam wê wê bikarin şirîkatiyê bikin ser mesela û nerînê wa wê li ber çava werê danîn li pêşerojê de li danîna distûrê de. Mesela hebûn û nebûnê yanî ez ne wek helwestek siyasî em hazir bin wela şirî ye û em ne hazir bin ne şirî ye. Ne ne bi wî rengî ye. Destwerdana navdewletî îro pênc welat li seranserî Sûriyê hebûnek wê yê leşkerî heye. Hebûnek wê giran li hundirê Sûriya de heye. Destwerdanek li hemû aliya li girîza Sûrî de çêdibe û li ber çava diyar e. Ji ber wê yekê jî biryarên navdewletî li ser mesela Sûrî derketin. Ême baweriyê me de em çiqasî bikarin deh bidin bi aliyê biryara Sûrî bimînê li hundirê Sûrî de ew ya baş e. Em bikarin şirîkatîk nabêna miletê Sûrî de peyda bikin ew ya baş e. Bi gumana me de wextê tu li ber giftûgo li mesela distûrê çê ji xwe wek min destpêkê got ne ew e ya çareserkirina siyasî ji xwe re bînê ji ber tu heta distûrekî bi bi yasayên Ewropî xerbî jî tu danê Emêrkî jî tu danê ew distûr bingehek aram jê re pêwîst e Heta li ser wê hilbijartinek bin çavdêrîk navdewletî de çêbê. Ma xelkê Sûrî hemû mafê xwe ê hilbijartinê li tê de û ê xwedana pêş li ciyên pêşeroja Sûrî de ciyê xwe tê de bibînê. Dest hêzek lazim e wê distûrê biparêzê, parastina Sûriya wek dewlet bikê, ne parastina bercewendiyê hêzek siyasî bikê û hêzên dî ê siyasî tune bikê wek ev rejîma em dibînin in deh sala de wekî dibêjê neh sala em gihan sala niha bi çi rengî nêzîkî miletê Sûrî û nêzîkî dewletê wek kiyan dibê tenê dixwazê rejîmekî biparêzê ne dewletê biparêzê û dawiyê de dewlet xirab bê. Yanî hindek aliyên opozisyonê ez naxwazim wan berhev bideynim çimkî ewana jî bi xwe jî dijî hev in yanî rêveberiya xweser û hinek aliyên opozisyonê ku ew bi xwe jî Bi awakî rasterast li dijî hev in lê di vê derbarê de derbarê Komîta Destûrî de ji her dijî rexneyan bi tundî li vê komîte han dikin û dibêjin ew ejendayên rejîma Esed pêk tîne bêhtirî ku destûrekî nû wê ji Sûriye re binivîsîne. Baş e hûn niha wekû ENKSê ez pirsa xwe ji te bikim kekê Ewes dîsa dikarî bersivê bidî. Hûn wekû ENKSê hûn beşdar in bi rengekî ji rengan her çendî ku rexne dibin hûn kêm jî lê mamoste Kameran Haco wekû Niwênerê ENKSê di vê kombûnê de endamê ENKSê di niwêneratiya ENKSê dike di vê komîta destûrî de û her wiha mamoste Ebdulhekîm Beşar ew jî ji aliyê îtîlafê ve têde ye yanî ji xeyrî di aliyê civaka niwênerên civaka sivîl jî. Baş e hûn çawa dikarin mafê Kurdan biparêzin? Yanî we ti bingehên em bibêjin xurt û bihêz danîne bi bi hevpeymaniya opozisyonê re ku divê wiha bê yan na ew hûn beşdar nabin? Baweriyê min de niha du pirs çêbûn, vê her yekî hinekî derfetê te bidê ji ber em bersivê bidin. Yek ew dengê dibêjê xizmeta rejîmê tê kirin pêkanîna komîta distûrî. Ez dixwazim ji wa re bêjim vegerin distûra 2012 a ev sala ku nîve rejîm tatîl dike naxwazê Ev komîta distûrê pêk were û hinek hevalbendê wê pê re arîkar in naxwazê pêk were û hinek welatên dî jî berjewendiyê wa hebûn ji ber hinek nekokiyê li ser erdê diyar in ne hewce em gelkî têkevin wê tefsîlê de. Lê madda 150 ji distûra 2012 dibêje heta ti xalekî ji distûrê tedîl bike vê du tilt ji ji endamên berlemana vê rejîmê erê bike ser û bi dawiyê de erêkirina wa tinê jî ne bes e, vê serokkomarê vê rejîmê ew jî erê bike ser. Îro ev rejîm bû beşek, bû yek siya ne tenê ne ne beşek nîvî, bû yek siya mesela şirîyetê de. Yanî biryara Bibûre kekê Hewas, bes ew ê ew ê ku van rexneyan dikin, ewana dibêjin her sê beş jî, yanî hindek bi aliyên opozisyonê bi rastî min li wan guhdarî kirine ku dibêjin Her sê beşî ê rejîmê ne û hemî şebîhan e û yanî rexneyên wan di vê derbarê de ne. Wan dibîn heta ê ku Neteweyên Yekgirtî bi nav kirine dibêjin di nava di nava ew dibê rejîm di nav wan de ye. Dibêje di opozisyonê de wekû Qedrî Cemîl dibêje ew ya di opozisyonê de lê bi xwe zilamê Beşar Esed e û zilamê rejîmê ye. Yanî dibêjin hemû rejîme tê de. Kak Salih, em yek yek ji mebestê sereke şoreşa Sûrî ser rabû bikarê dengên cida cida bê sehkirin. Ne opozîsyon em bêjin wela desteya danûstandinê opozîsyon e mana tu hemû vê yek deng bê, yek nerîn bê, yek hilwest bê, yek muarada, yek cibha wetanî teqedimî. Bi rastî ne ev bû mebestê şoreş ser a. Baweriyê min de nerînên cida cida nêbîna opozîsyonê de ew xwe zeximbûneke ji opozîsyonê, zeximbûneke Sûriya pêşerojê re. Em wek Encûmanê Niştîmanî Kurdî dehê cara nerînên cida cida navêna me û opozîsyonê de derketiye ser dehê qonaxa. Wexta me kêm e kekê hewas were ser mesela ENKSê. Ez werim ser pirsyara te. Hebûna ENKSê li hundirê wek Wek nisbê û tenasib, en kesê bi navê xwe wek Encûmanê Niştîmanî Kurdî heye, hebûnek qels e, bêguman, hebûna Kurd bi giştî qels e, lê ne Encûmana Niştîmanî Kurdî tenê dirahêjê wî gunehî. Ew partiyên dî siyasî, ew rêxistinên civaka sivîl, ew jî dirahêjin beşek wî gunehî. Bil îdafê hinek vîtohatê ser Kurd hatin standin, ew jî wekî dibêjê meselek zêdeyî taqatê Kurd in li gelek li gelek aliya de. A sereke pirsyara te. Me bi opozîsyonê re hevpeymanek heye. Kaxeta Mebad a li Cinêfa 80 de me radestî Dîmistora kiriye. Beyana Riyad ya di do, ne Riyada yek, Riyada yek hûn dizanin gelek nekokî navbeyna me û opozîsyonê de hebû. Riyada di do esasen çêbû ji ber em ji wan nekokiya xilas bin. Beyana Riyad do ya mercea ji Komîta Distûrî û Desteya Danûstandinê beşê girêdayî Desteya Danûstandinê ve Kaxeta la wereqe ya 12 me nerîna opozîsyonê me radestî Dîmistora kiriye. Li wê nerînê de pênc xalên sereke me kariye tiştê girêdayî pirsgirêka Kurd ve em derbas bikin li hundirê wê de. Yek, navê komarê Komara Sûriye. Sûriye wek dewletek zêdeyî netew û olekî li hundirê wê de. Distûra Sûrî a pêşerojê vê baweriyê bi mafên netewî ê Kurd li hundirê Sûrî de bînê û bi kultura wî wek beşek ji kultura niştîmanî a Sûrî. Pirsgirêka Kurdî li hundirê Sûrî de pirsgirêkek niştîmanî Sûrî ye. Siyasatên çewt û şaş ê derheqê Kurd de hatine kirin. Herhal keke keke Hewas ji bibûre ez digim dawiye dema bernama xwe lê tu nizanî eva xalên were renge di siba di Di gotûgubêjan de hinek ji wan xalan hûn ji dest jî bidin dîsa jî em ê çavlêrê bin ka çi bin. Ez dawa lêborînê dikim kekê Hewas dema me nemaye Hewas Xelîl niwênerê ENKS'ê di hevpeymaniya opozisyona Sûriyê de tu ji Almanyayê bi me re bûyî gelek spas bo beşdarbûna te. Bînerên hêja li vir em digihin dawiya dema bernama xwe ta cara bê ez Salih Demîcer xatirê xwe ji wexta xwe dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.